Serê sibehê zû zar û zêr û dayîk û bavan palê xwedane sênca gundikê melî piştî westiyana rê bi alav û amûrên xwe re rawestiyane. Ev ne qefleyeke koçberiyê ne jî ya penaberiyê ye. Bereva jî wê li bajarokê gundikê melî ya bi ser Şirnexê amadekariya pêkanîna kevneşopiyeke 300 salî ye. Hingê gundiyê melî dahatin vê de ziyareta xwetiyê xwendina xwetiyê ziyareta xwe parastin diçû herkes vê dibî. Li îro ne. Ne hema wek ya ûlîş ya ûlî derket. Bî wek tiştekî civakî, tiştekî yani hevdîtinekî ya alemî çêbî. Jin her sal van çaxan xwarinên xwe yên herî xweş li ber goristana gund li tenişta ziyareta mela derwêş çê dikin. Bi dehan quşxane xwarin di yek carekê de li heman cihî ji bo xêra miriyan dikele. Eqqa guşxanek bûşte gerore. Em hulê hingî sal hulê tê xêra miriye xwedî. Hingî tê vîrome em vê ziyofetê danîne vê. Solê heftiyê rojgê têne vedê vekra xwarina xwe dixwîne, dawaya xwe dikine. Wek pîknîkê yasîna dixwînin hem dînî hem sosyal hemî tiştê olarak da xweş e. Em duatkî, em şeypêtkî, em piravîn dixwî, em ziyareta miriye xwedkî, em Qur'anê dixwînî. Par ji ber nexweşiya koronayê gundikiyan nikarbin vî adetê bav û kalan pêk bînin. Îsal pêk anîn lê ji ber nexweşiyê gundikiyên li derveyî Şirnexê nekarîn bên û tev lê vê hevdîtinê bibin. بابو کل ما حیوان خود تانی وده شرجید کردن هرچه مثلا امکان درفتیش چت گرد تانی وده او شرجید کرد نه تدی دنیا پیش که پیش و چه هرکس که مال خواهد شرجید که ویتینه خورن دمان یه گوشت و تری و کرچین و تشت نه بیا گوشت و خورنا هنه وی گوری زمانی Allahu Ekber. Navê vê kevneşopiyê çûna ser ziyaretê ye. Pêşî bi hev re nimêj dikin, paşê bi sedan kes di ser heman sifreyê xwarina xêra miriyan dixwin. Lê ji ber navaroka vê kevneşopiyê mirov nedikare navekî olî û ne jî navê festîvaleke şox û şengê lê bike. Li bajarên Kurdan tekane cihê ku ev kevneşopî lê zindiye gundikê melî ye. Ger ku derfetên aboriyê rê bidin dibe ku ev kevneşopî veguheze çalakiyeke nav neteweyî jî. Maşallah dekak Rûda û Şirnex.